Li Şamê Cebhat-ı Nusra di rêbendên rejîmê teqandin. Her wiha hate zanîn ku Cebhat-ı Nusra rêbenda Al-Qaeyê li başûrê taxa meydan teqand. Hevdem û rêbenda Al-Meheta jî yê li taxa Qedem teqandin. û hate diyarkirin ku hemû leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kampa Yermûk rûdan. Her li Şamê û vê carê li gundewarê wê çalakvanan dane diyarkirin ku firokên rejîmê bajarokê Dêr el Asafîr, El Rekabiyê û El Mirc bi 17 êrişên asîmanî topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha firokên rejîmê bajarê Dûma bi 4 êrişên asîmanî topbaran kirin. Di heman demê de firokên rejîmê bajarê Heresta û taxa Cober jî bi 3 êrişên asîmanî topbaran kirin. Li gundewarê Quneytirayê jê derên meydanî dane diyarkirin ku hêzên rejîmê girên Kerrûm û Bezzaq bi 5 bermîlên teqîner topbaran kirin û artêşa azad ji aliyê xwe ve ji navçeyê xwe vekişand. Heman jê deran dane zanîn ku firokên rejîmê bajarokê Meshera û Xuwêlid bi hejmarek êrişên asîmanî topbarandin û di encamê de hejmarek sivîl bûn qurbanî. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kevîka Bezzaq, Kerrûm û girên Şaer rûdan û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Li gundewarê Idlibê firokên rejîmê bajarê Teftenar topbaran kirin û di encamê de jinekê jiyana xwe ji dest da û hejmarek sivîl birîndar ketin. Di heman demê de firokên rejîmê bajar û bajarokên Eblîn, Seraqib û Ebdîn topbaran kirin û li wir jî hejmarek sivîl bûn qurbanî û gelek ziyan gîhandin malên welatiyan.